tund, dengekî mezin li nava Tirkiyê veda. Beriya ku ew bê ew deng hatibû ji xwe dihate vedan. Piştî ku John Bolton li Îsraîlê behsa parastina Kurdan kir, li nava Tirkiyê encamên wê yekê jî dest pê kirin ku derkevin. Lê doh dema ku Bolton li Tirkiyê bû, em dikarin bêjin ku yekser John Bolton weke kesê ku li nava Tirkiyê nayê xwastin hate îlankirin. Ji xwe piştî ku Erdogan jî hevdîtin li gel wî nekir, ew yek li ser medya Tirkiyê, li ser hemû siyaset û ser axaftinên parlamentoyê jî dengekî mezin vedan. Lê du tiştên girîng jî weke dûmahiyên vê hevdîtinê em dikarin bêjin ku li rojeva Tirkiyê zêde bûne. Yek ew e ku dolar carekê din dest pê kir ku bilind bibe, niha nêzîkî pênc û nîvan bûye dolar, rêjeyê dolar li hemberî lîreyê Tirkiye. Her wiha li aliyê din jî daxuyaniyeke nû ya Mike Pompeo jî tiştekî nû li rojeva Tirkiye dîsa zêde dike ji ber ku Pompeo dibêje dema Erdogan û Trump bi telefonê bi rêya mobaylê li ser vê meselê gotûbêj kirine, Erdogan temînata wê yekê daye da ku hêzên Kurdî ên ku digel Amerîkayê li hemberî DAIŞ'ê şer dikin ew ê bêne parastin. Xuya ye wê encamên van hemû daxuyaniyan hin demeke dirêj berdewam bikin. Lê em vegerin ser hatina John Bolton ku îro medyaya Tirkiyê jî bi yek destî ew yek kirine manşet û dibêje ku medyaya Tirkiyê dibêje heddê John Bolton nîşanî wî hatiye dayîn. Em hema bi rojnameya Hurriyet dest pê bikin. Rojnameya Hurriyet dibêje ji Enqerê bersiva bi dosyayan dibêje du dosya radestî Bolton hatine kirin. Rojname dibêje Bolton ê ku beriya ku were Tirkiye behsa parastina Kurdan kiribû li Enqerê di atmosfereke sar de hate pêşwazîkirin û du dosya jî radestî wî hatine kirin. Li gorî vê rojnameyê ew dosyana yek di derbarên hewl û kiryarên PYD û PKK û YPG'ê de ne, ê din jî dîsa di derbarê amadekariyên Tirkiyê de ne ku wê operasyon dest pê bike. Li aliyê din li ser rojnameyê gotineke Erdogan weke nûçeyeke cihê cî digire. Erdogan dema operasyona li hemberî Qibrisê yan jî şerê li hemberî Qibrisê ku di salê şêstî de pêk hatibû kiriye dibêje wê demê şîfreya parolaya wê ew bûye ku gotina bi Eyşe derkeve betlaneyê dibêje parola ya me ya niha jî ew e ku dibe ku em şevekê ji nişkê ve bên ew jî gotina Erdogan e ku li ser rojnameyê cî digire. Yek rojnameya din ku behsa wan her du dosyayan dike jî rojnameya Milliyet e. Di vê navê de ez dikarim bêjim ku li nava Tirkiye bertega herî tund li hemberî John Bolton ji aliyê serokê MHP'ê Devlet Bahçelî ve hate dayîn. Uslûbeke wî ya cihê heye dema li parlamentoyê axaftin dikir ji bo Bolton got tu Boltonî, tu Daltonî, tu kî tu van gotinan li hemberî Kurdan dibêjî ew jî li ser rojnameyan cî digire. Milliyet jî di manşeta xwe de dibêje ji Amerîkayê re cot dosyaya sor, cot dosyayên sor dibêje şanda Amerîkî ya ku hate Enqerê li ser wan gotinên Bolton di derbarê parastina Kurdan de bi avayekî sar hatin pêşwazîkirin. Du dosye radestî wî hatine kirin ji aliyê Îbrahîm Kalin ve. Rojname dibêje di wan dosyeyan de jî Kiryar û wehşeta YPG, PYD, PKK ê li ser axa Sûriye cih digire. Her wekî din behsa operasyonekê jî tê kirin ji ber ku Erdogan gotibû êdî tu tiştek em bibêjin nemaye di demeke nêzik de em ê operasyonên xwe bidin destpêkirin. Rojnameyeke din jî rojnameya Sözcü ye. Rojnameya Sözcü dîsa gotina Simbêlboq bi kar aniye dibêje Simbêlboq li paş xwe jî nenêrî û çû. Doh jî vê rojnameyê manşeteke wiha avêtibû gotibû baldar bin li hemberî wan xefikên di çenteyê Simbêlboq de. Dibêje şêwirmendê Trump Bolton li Enqerê tişta ku hêvî dikir nedîtiye. Her wiha dîsa li jêr nûçeyê jî dibêje Tirkiye amadekariya operasyona li ser sînorê Sûriye û Rojhilatê Firatê dikir lê piştî ku Amerîka got em vedikişin ew hate rawestandin lê gotinên Bolton jî bi bertekên tund li Enqerê hatine pêşwazîkirin wiha dibêje rojnameya Sözcü. Rojnameya Güneş rasterast di manşeta xwe de dibêje heddê wî nîşanî wî hate dayîn. Rojname dibêje John Bolton şêwirmendê Amerîkayê ê ku behsa. Behsa parastina PKK'ê dikir, li Enqerê di atmosfereke sar de hate pêşwazîkirin, dibêje Serok Erdogan muhîd neda wî, her wiha rest jî kişandiye, li dîsa ser rûpela yekemîn jî wêneyekî John Bolton û Îbrahîm Kalin cî digre, dibêje Kalin dosya pêşkêşî wî kirine. Rojnameya Yenî Şafak jî dîsa helbet li ser hatina John Bolton manşeta xwe daniye, ew jî dibêje em ê dest bi hereketê bikin. Rojname dibêje şêwirmendê Trump John Bolton hatibû Enqerê piştî ku Tirkiye gotibû em ê operasyonekê bidin destpêkirin, dibêje Amerîka jî daxuyaniya ku ew ê ji Sûriyê vekişin dabû, li ser vê yekê Tirkiye operasyona xwe rawestand. Lê dibêje Erdogan piştî ku Bolton behsa wan gotinan kir, gotiye di demeke pir nêzik de em ê li ser hemû axa Sûriyê ku rêxistinên terorî lê ne operasyona xwe bidin destpêkirin. Ji bo vê yekê jî em tu destûrê ji kesî naxwazin. Dîsa ser rojnameyê gotina Dewlet Bahçelî ya ku gotibû tu Daltonî, tu Boltonî, tu kî jî li ser vê rojnameyê cî digre. Li ser nûçeyeke din ya vê rojnameyê jî dibêje ew dosyeyên ku Îbrahîm Kalin radestî Bolton kirine bi ciddî hatine pêşwazîkirin, dibê ciddiyet li hemberî wan dosyayan jî hatiye nîşandan. Rojnameya Karar jî dibêje muhît nîne operasyon heye di manşeta xwe de, dibêje şanda Amerîkî ya ku John Bolton serpereştiya wê dikir di tûrikê xwe de bi pirsên krîtîk hate nava Tirkiyê, lê dibêje gotinên wî yên ku beriya ew bigihîje nava Tirkiyê jî kir ku Erdogan bi wî re tu hevdîtinan neke, dibêje Bolton piştî ku hevdîtin li gel Îbrahîm Kalin kir demildest vegeriya welatê xwe, Erdogan jî di heman deqeyan de li parlamentoyê axaftinek dikir, dibê Erdogan jî gotiye em ê di demeke pir nêzik de dest bi operasyonê bikin. Rojnameya Mîlat manşeteke bi Îngilîzî avêtiye dibêje coming soon yanê di demeke pir nêz de dibêje gotineke Erdogan aniye ser manşeta xwe gotiye ji bo jêbirina korîdora terorê em ê di şevekê de ji nişkê ve bên gotiye Bolton ê ku Parastina PKK'ê ji Tirkiye xwest, xeletiyeke gelekî mezin kir. Erdogan wiha gotiye, Erdogan gotiye dîsa di warê terorîzmê de Tirkbûn û Kurdbûn û Tirkmenbûn nîne. Ew ên ku li hemberî me kar û xebatan terorî dikin çi be jî em tu tawîzan nadin û di derheqê hemûyan de jî çi tişta pêwîst hebe em ê bikin. Rojnameya Diriliş Postası jî ew mesele bi gotineke Kemal Kılıçdaroğlu aniye ser manşeta xwe. Diriliş Postası di manşeta xwe de dibêje ji bo Qendîlê DAIŞ'ê jî diparêze. Dibêje Serokê CHP'ê Kemal Kılıçdaroğlu di axaftineke xwe de li dij wê yekê derketiye ku operasyonek li hemberî Rojhilatê Firatê bête kirin. Lê dibêje ji ber ku Erdo Kiliçdaroglu rasterast parastina PKK'ê nake, dibêje ku li ser sînorên Tirkiye DAIŞ nîne û operasyona li hemberî PKK yan jî ya li ser Sûriye, axa Sûriye li Rojhilatê Firatê jî di cî de nabîne. Dibêje Erdogan gotiye Em ê di demeke pir nêzik de dest bi operasyonê bikin di nûçeyeke din de. Orta Doğu jî dibêje resta tifaqê dibêje her du serkirdeyên Bereya Cumhur Erdogan û Bahçelî heddê Bolton nîşanê wî dane. Her wiha operasyon jî li demeke nêzik de dest pê bike. Akit jî dîsa dibêje heddê John Bolton nîşanê wê hate dayîn dibêje Serok Erdogan heddê ew şêwirmendê qanc Nîşanî wî da û behsa operasyonê kir. Yenîça behsa tiştekî din dike, dibêje Pompeo gotiye ku Erdogan dema bi Trump re li ser meseleyê vekişînê gotûbêj kirine, temînata parastina hêzên Kurdî jî daye. Rojnameya Yenî Yaşam jî dibêje Tirkiye di tengasiyê de ye. Rojnameyên Tirkiyê bi vî avayî nêzîkî seredana John Bolton dikin, lê weke me destpêkê de ji got xuya ye wê ew hevîr hînê avê pir bikêşe, em bêjin Stenbolê ew kes û dem baş. Hêvîdar.